Eve dîmenê sotin û havêtina gilêş ya nahiya Şêradzê. Bo demê nêzîkî 15 sala ye gilêş li vê cihê dihête avêtin û ji egerên cuda cuda agir pê dikevîtin ku ji layê saxlemiyê ve jî çendîn ziyan bi xelkî dikevin û nexweşî jê peyda dibin. Her çende kargeha vavartina gilêşê li Komalgeha Qedişê hatiye vekirin, lê ta nû ke ev kêşe çareser nebûye. Ema ku ajansa Xanî dê dîvçûna vî babetî kên û bizanîn kengî dê çareser bîtin. Xwedê xal ev e teqrîben ne evroke ye, ev e teqrîben 15 sal e. Ev gilêşeyê li vêrê. Û hekû dibêjin agir jî yê pê ve. Êvariya û berê spêdeya te dît û wesa du kêlek hat çemiya erdî, bawer bike çilê havînê min berî de têne vemirandin ber bênê siplêt şol nakin. Yanî çilê havînê heke vê gavê berev sarî bû em bo vê gavê nabêjîn. Bes em bo 15 sal e û heta vê saetê dibêjîn. Miracae miracaê ku ev gilêş e. Bête rakirin, biçîte cihekê dî yan biçîte qedişê me'melê, diyar e diyar e 100 lîtrê diga jî li wê mesref zêde biçin, ji 100 lîtrê diga jî li wê ji 1000 nifûsê qîmettir e. Wesa ya diyar e. Layenê yekê ev e, rûberekê mezin e ev ê axê, ev jîngehe têk de, jîngeha vê axê têk de, pîs kiriye. Layenê duwê layenê hewa ye. Ev bermayeke li vêrê têne sotin, dibîte dikêl û çîtin hewa û hewayê deverê jîngeha deverê pîs diketin. Ji ber hindê teb'an em daxwazê ji cihê berpirs dikin ku ev ê sotina gilêşî û bermayeka nêzîk mala li şêla dizê rabigirin, hîmahîk bînin. Ku nûke kargeha jî hatiye vekirin li Qedişê ya bawertina girêşî. Piştî memela bawertina girêşî li Qediş hatiye îftîtahkirin. Diristkirin. Ev arîşe ew arîşe girişî ku bi tenê girêdayî bajivaniya Şêlazê ve ne girêdayî hemî nahî ser bi qeza Amêdiyê ve. Ev arîşe hêdî hêdî berefin dibe çit ku bête çareserkirin inşallah. û bi nisbetî babetî jî heta neke pêngavê zor zor baş êdî cabî ta dawêtin. Wekî çêkirina rampa li nahiya Derelê ku bi rêka barhilgira ev gilêşê sinûrê bajvanê Şêlazê û bajvana Dêrelûk neqlê memela bawertina gilêşê bidin û nahîdî jî here wisa bi şivê bi rêka barhilgira. Ev arîşe inşallah mawekî nêzîk dihête çareserkirin.